Demsala zivistanê li Herêma Serhedê pir dijwar derbas dibe. Tevî hatina zivistanê sewalên li kolana dijîn ji ber birçîbûnê û hewayê sar dimirin. Zanyar diyar dikin ku eger têr xwarin nexwan, pisîk 6 û kûçik jî di nava 17 saetan da dimirin. Li bajarê Wanê jî hejmarek zêde heywanên wekî pisîk û kûçik li kolanan dijîn û di van rojên cemîdî da dibin xetereyê de ne. Sewalhez Doktor Robîn Ezîzan balkişan ser rewşa sewalên û got ku xwedîderketina jîngeh û ajalan ji bo pêşveçûna civakan nîşaneyeke berbiçav e. معاملة ما البيجبر حيوانا ونباتا أو نيشانا قليتا جواتا ما يشوا جبر في كوان بزانن أف لاوازن لكولانا حيوان ونبات أم بزانن كو أف جي لبارچك اكوسيستما مايا ومواك خوا بارچك خوازاي سروشت ببينن في جالك برسلكا چاره سرجي بكي أف نه مثلا تاني خودي دركتنا حيوانا يا اف بچکی جی پروبلمه که کو gerek به çare sekirne. Doktor Ezîzan da zanîn ku eger tedbîrên pêwîst neyên girtin, sewal wê ji birçîbûnê bimirin û bang li civakê kir ku di vî warî da hestiyar bin. Sermayê de û hekî birçî jî bin mîsalen sa û pişîk bi emrê we rojekî kêmtir dibe. Hin 6 saeta de û pişîk 17 saeta de برچی بن و شلو پسر و بی و شل ببن امره و گلی کیما جبر وی هک حوجه بی کتک بن پشیک بن صابن و حیوان اجدر و بن گلکه مو ببن جهکو و برینه و بی درمان کرن شارداریya bajarê mezina Wanê ji bo ajalan noxteyên xwarinê ava kirine û her roj bermahiyên ji xwaringehan têne berhevkirin li van cihan têne danîn. او خارنه زیدن ام برای هفت کن ام دینن ددن حیوانا بو حیوان نخاش بو حیوان برسی بو حیوان جهانی خداست نده ام زکیوان تیر دکن اما خودی داد کهون اما را دکن نخاشخانه هند به نخاشخانه بیرنیوان درمان دکن بیرنیوان دما درمان دکن دما او حیوان باش تبه ام دیسا برددن کولانا Rûnişvanê binavê Mîrozîlan bi taybetî di mehên zivistanê da ji bo ajalan banga alîkariyê ji rûnişvanan kir. Gelem çi bikin, gelem bixne dewsa heywana. Gelem wana xwe bixne dewsa heywana em çawayê dicemidin ew nacî dicemidin. Şîlî me dike em diravin cî ihtiyaciya wana jî cî war heye. Gele biçincikî xwe gemkin. Bi rehatî xew da razê. Dema zikê wan birçî bû zêdenîne. Biçikeke hine şîr, av bixne tasek bine ber mala xwe, xaniyê xwe, bine ber dikana xwe. Lawir di jiyana Kurdan da her tim rolek girîng dileyîze. Ji xwe sembola bajarê Wanê jî pisîka Wanê ye û bi cîhanê navdar e. Bi vî awayî di rojên sar û sarma da Kurd dostên xwe yên sadiq tenê nahêle û hewil didin ku wana ji sarmayê biparêzin, xwarinê ji wan re peyda bikin. Arif Aslan, Denga Amerika, Wan.